Her rê ber bi evîna te ve diçe. Evîna te ya efsanewî. Her gotina li ser dilê hezkiriyan dilê min dinexşîne. Xwediyê nexşa dilê rengîn tu yî çênê. Helbestvanê ku ji xewna bêxema ciwaniyê xatir bixwaze û xwe bavêje bextê evînê, nizane çawa û bi ku derê ve biçe. Ew, ew di nav gelek tofanan re derbas dibe, zinaran diqelişe, fetil dide çiyayan. Ew dikeve nav evîneke bêhempa, evînake karesatî ku çavên kildar ên sibhanî tim tê de şewq didin. Çav, çav di helbesta rê de li wêneyekî cuda digerin. Rûyê te wek demsalekî nekifşkirî ye, wekî çola Sahrayê bi tenê û têndar. Bajarê ku, bajarê ku tu tê de digerî dibe ku qet neşibe bajarê hezkirinê. Dem û çaxên ku te di kenê şad de derbas kirine dibe ku neşibin wê. Niha, niha tenêtiya ku li ser rûyê te xuya dike bêhna bixurê ye. Ji bo kesên ku diçin hêsan e. Payîz ji bo kesên ku dimînin demsal e. Kî dizane, gelo li cîhanê parzemînek nekişkirî heye ji rûyê te xweşiktir? Gelo li cîhanê parzemînek nekişkirî heye ji rûyê te xweşiktir? Ji rûyê te xweşiktir.